guhdarên hêja, qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em careke din pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murat, di bernameya dawî de meqala Williamê Okamî kiribû. Okam di sala 1347 bû. Ne? Belê, mirina Miribû, rahma yani Xwedê dêbe. piştî Okam em hatibûn ser sala çarda. Belê sezgîn ji xwe gava me felsefeya serdema navîn pênase kiribû. Ji aliyê dîrokî ve me gotibû piştî zayînê di sed sala dudiya de dest pê dike û heya sed sala panzda da jo. Di dîroka felsefeyê de serdema herî dirêj, serdema navîn e nêzîkî 1300 sal ajotiye. 1300 sal. Di bernameyê xwe de meqala felsefeya xristiyaniyê kir, meqala nêrînên filozofan kir û bi van nêrînan me dît ku felsefe li ser qadên din jî bandora xwe nîşan daye. Mînak wek gava me qala Williamê Okam kir, te qala nêrînên wî li ser felsefeya siyasetê kiribû. Te gotibû Okam sînorek xistiye nav dêra katolîk û siyasetê û digot dêra katolîk divê tevlîkarê siyasetê nebe. Belê. Di vê çarçoveyê de dixwazim veya jî bipirsim Murat. Di serdeman navîn de bi taybetî di felsefeya xristiyaniyê de felsefe bi taybetî li ser kîjan qadan bandora xwe nîşan daye? Em gava çawa bêjim, em gava qala felsefeyê dikin an felsefeya serdemekê dikin. Belê. Em qala fikr û nêrînên mirovên wê demê dikin. Li ser çi fikrî ne, li ser kîjan mijaran çi gotine û ev mijar li gor çi hatine diyar kirin. Gava em li felsefeya serdema navîn dinêrin, di felsefeya xristiyaniyê de têkiliya teolojî û felsefeyê derdikeve pêşberî me. Di nav teolojiya xristiyaniyê û felsefeyê de carna nîqaşên mezin çêbûne, gelek caran li hev nekirine, carna hinek filozof hewdane ku di nav wan de li hevanînek ava bikin. Di nav vê çarçoveyê de felsefe ji aliyekî ve dogmayên teolojîk biriya aqil rave kiriye, ji aliyê din de jî nêrîneke li ser xwezayê, li ser hunerê û li ser mirovan ava kiriye. Felsefe we qadeke navendî li ser gelek qadan bandora xwe nîşan daye, lê di nav vana de du qad bêtir derdikevin pêş, zanist û huner. Murat, di serdema navîn de di felsefeya xristiyaniyê de em zanin ku dêra katolîk xwedî hêzeke mezin e û li ser felsefeyê bandoreke mezin kiriye. Belê. Di gelek bernameyan de me behsa wê kir, gelek filozof ji aliyê kilîseyê hatine kuştin, berhemên wan hatine şewtandin, hinek ji wan hatine sürgün kirin. Williamê Okamî jî ji ber darzana papayê reviya bû çi bûn nîhê di bernameya dawî de. Felsefeya xristiyaniyê di nav vê atmosferê de şekil girtî em karin bêjin. Vêya re têkildar dixwazim li ser zanist û hunerê bipirsim. Bandora kilîseyê li ser zanist hunerê xwe çawa nîşan dayê di çarçoya veya vê atmosferê de? Helbet kilîse wek gelek qadên jiyanê li ser zanist û hunerê jî bandora xwe nîşan daye. Di serdema navîn de kilîse dêra katolîk li ser zanist û hunerê kontroleke mezin ava kiriye. Xebatên zanistî û hunerî dibin kontrola kilîseyê de hatine meşandin. Loma zanist û huner li gor destûra kilîseyê di nav qedexeyên kilîseyê de di nav sînorên teng demane. Çi ne ev sînor, yani ev sînor û qedexeyên şikildanî felsefe, zanist û hunerê çi ne li ser kîjan krîterê hatin ava kirin? Ya ev sînor û krîterên em qal dikin, ji aliyê dêra katolîk ve hatine diyar kirin û çi ne ev krîter dogmayên xristiyaniyê ne, teolojiya xristiyaniyê, doktrînên dêra katolîkin. Di serdema navîn de kilîse hêzeke ruhanî bû. Lê di heman demê de otoriteyeke çandî û entelektüel bû. Yani xebateke zanistî heta ku li gor nêrînên kilîseyê be tu pirsgirêk tu nebû. Lê eger xebatên zanistî bi nêrînên kilîseyê re li hev neyên, wê çaxê hukmê Engizisyonê dest pê dikir.
امکارن خباتین گلیله وک میناک بدن گلیله به خباتین خود دیار کر کو دنیا گلووره و دیگره لگور نیرینا دیرا کاتولیک دنیا دوزه و دناوند دجی قدس هه لوما خباتین گلیله و دکترینین کلیسه لهف نهاتن جبروان سدمان گلیله هات دار زاندن و ریل بر خباتینی هاتن گرتن Yani مرov dikar beje xabatên zanistî heta ku nêrînên dêra katolîk piştras bikin û li hev bikin pirsgirêk tune. Belê. Tenê qala zanistê kir lê di hunerê de rewş çawayê Murat. Em zanin di her serdemê de tarza şêwaza hunerê diguhere. Resim, müzik, peyker de her serdemê de biz stîleke nû derkevin pêşberî me. Hunera serdema navîn jî li gor serdemên din helbet xwediyên taybetmendiyên cuda ne. Bandora kiliseye ya li ser hunera serdema navîn çi ye? Wek zanistê di hunerê de jî em karin qala heman rewşê bikin. Dîsa krîterên bingehîn di hunerê de jî teolojiya Xristiyaniyê û nêrînên kiliseyê ne. Hunerên ku mirov ji baweriyê dûr dixînin tên qedexe kirin. Di serdema navîn de armanca hunerê wek xurtkirina baweriya mirovan hatiye diyar kirin. Yani huner çi resim, çi müzik, çi peyker wek amûreke gîştina Xwedê hatiye dîtin. Gava em li resmên wê demê dinêrin piranî sûretên Pêxember İsa û Meryem em dibînin. Jiyana İsa, mucizeyên İsa hatine resim kirin. Di nexşên kiliseyan de çîrokên di İncîlê re derbas dibin hatine resim kirin. Peykerên serdema Yunana antik piranî çîrok û karakterên mitolojik bûn. Di avahiyên Roma û Bizansê de mozaîk pir datin bikaranîn û çîrokên mitolojik datin nexş kirin. Di dema Yunana antik de wek mînak mozaîkên bajarê Zeugmayê navdarin. Zeugma li bajarê me Antabya'ya û bi kevirên rengînên çemê Feratê gelek çîrokên mitolojik bi mozaîkan hatine nexş kirin. Lê gava em li mozaîkên serdema navîn dinêrin sûretên İsa, sûretên Meryem, hawariyên İsa derdikevin pêşberî me. Yani li vir em ji bo hunerê dikarin viya bêjin huner di serdema navîn de hest û çawan bêjin hestê hunermendan îfade nakin. Yani baweriyeke hevpar heye û doktrînên kiliseyê hene li gor vê baweriya hevpar, li gor vê hunera hevpar resim tên çêkirin. Piranî jî mijara wî dîn û baweriye. Murat müzik li ser rewşa müzikê kari hinek agahî bidîme û ji nêrînên filozofan çend mînak yani filozofên vê serdemê li ser müzikê çi gotine bi fikr û ramanê xwe bingeheke çawa ava kirine? Belê di müzikê de jî heman rewşeye yani wek resima meqal kir di nêrînên filozofan de jî em viya karin bibînin di müzikê de wek navên Ewlî Agustinus tê bîra min. Agustinus di berhema xwe ya bi navê de müzîka de li ser müzikê bi hûrgilî disekine. Li gor Agustinus müzik çawan bêjin ne tenê dengê enstrûmanan e. Müzik ji bo ku rihê mirovan nêzî Xwedê bike wek amûreke girîng hatiye dîtin. Di heman demê de birêya müzikê rihê mirovan tê perwerde kirin. Di vê çarçoveyê de müzikan dabeş dike û dibêje müzikên bi deng û rîtmê xwe mirov nêzî Xwedê dikin yani wek ilahiyan ji bo rihê mirovan müzikên başin. Agustinus di berhema xwe ya Confessiones de yani berhema îtirafên min de dibêje ne tenê dengên bi min xweş tên gava ez hereketên ku rih digihîne Xwedê dibîzim müzika rastî hîs dikim. Ev jî ji xwe ev nêrînên Agustinus jî bingeha ilahiyên kiliseyê, ilahiyên Gregorian ava kiriye. Yani em dibînin dîsa di navendê de dîn heye, bawerî heye. Belê. Agustinus ji xeynî müzikê wekî din li ser hunerî sekînî gel û li ser beşên dinên hunerê tiştek gotiye? Belê em karin qala nêrînên Agustinusiyên li ser wêneyan bikin. Di beşa resimê de Agustinus piranî li ser îkonayan disekine. İkona peyveke Yunaniye û wateya wê resim e, sûret e yani wek portre. Ew îkonayên ku em li dêran dibînin. Belê ewin weke ku tu viya zanî sezgîn tu dikarî hinek agahî bidî me. Ez jî ji bo qurta qehwa xwe bêhna xwe bide. Helbet.
İkona vakte go surette portreye bitaybetiş bu suretin İsa, Meryem, Havari ve Azize Hristiyaniyete bikaranin. İkona prani de hünera Hristiyaniyet rojlat de derkeve peşberime. İkonayın derin Bizansiye, derin Süryani ve Ermenan emkarın vakt minak bidin. Tegotu bu Agustinus bihurgulil ser ikonayın sekine ica dorateye. Keremdar ve beli Agustinus bitaybeti liser fonksiyonên îkonayan disekine. Li gor Agustinus îkona rasterast xwedê temsîl nakin. Tenê çîrokên pîroz sembolize dikin. Yani îkona rihê mirovan nêzî rastiya manevî dikin û bi vîya wayî watê dar dibin. Ev nêrînên Agustinus dûre di nîqaşên îkonoklazmê de wek argümaneke girîng derdikeve pêşberî me. Çi ye îkonoklazm Murat? İkonoklazm di dewleta Bizansê de di navbera sed salên heşt û neha de tevgereke dînî, siyasî û hunerî ye. Tevgereke radîkal e û armanca îkonoklazmê tunekirina îkonayan e. Bi vî armancî gelek îkonayên dînî suretên İsa û Meryem hatine şikandin, şewtandin û tunekirin. İkonoklazm ji xwe îkona me got resim portreye, klazm jî şikandin e. Yani şikandina wêneyan, tunekirina wêneyan. Lê bi taybetî îkonayên yani ew wêneyên em dibêjin wêneyên dînî, îkonayên dînî ne. Min ev merak kir, ev tevger jaliyê keve tê dest pê kir? Jaliyê paganan yan? Na, jaliyê Hristiyanan. Hristiyan bi xwe. Bi xwe. Belê. Hristiyan bi xwe dest pê dikin û ji bo parastina Hristiyaniyê tune dikin îkonayan. İkona me gotibû bi Yunanî surete, portreye îkonoklazm yani şikandina îkonayan çawa em bêjin wek tevgereke parastina Hristiyaniyê derdikeve û mezin dibe. Jaliyê çand û baweriyeke cuda nehatiye kirin viya. Hristiyanên Bizansê bi xwe ji bo parastina Hristiyaniyê îkonayên dînî ji holê rakirine. Bingeha vê nêrînê dîsa baweriya Hristiyaniyê ye di pirtûka pîroz de di nav 10 emran de a duyemîn dibêje tu yê ji xwe re li jor li ezmanan li jêr li ser erd û dibin avan de suretê tu tiştî çênekî û baweriya xwe pê neyînî. İkonoklazm bi vê nêrînê dest pê dike. Xwe dest pê rivê. Belê. Di dewleta Bizansê de îkon wê demê pir zêde dibin. Ji bo duayan, ji bo parastinê pir zêde tên bikaranîn. Ev jî Kilîsya Bizansê de ev rewş di Kilîsya Bizansê de tirsa putperestiyê derdixe holê. Loma îkona tên qedexe kirin û tên tunekirin. Yani dibêjin wek êdî baweriya îkonayan baweriya Xwedê derbas kiriye. Êdî li hemberî îkonayan dua dikin, ji îkonayan tiştan dixwazin. Ev jî Kilîsya Bizansê ditirsîne û wek tevgerek didin dest pê kirin. Di vê demê de gelek em çawa bêjin wêneyên mozayîkên ku jalî hunerê ve pir bi qîmet tenê tunekirin, tenê şikandin, tenê şewtandin. Di sala 843 de Keybanuya Bizansê Teodora ku dibêjin ew jî ji îkonaya pir hes dike. İkona dîsa wek resmên pîroz qebûl dike û îkonayan dîsa serbest dihile. Ev bûyer di nav ortodoksan de wek serfiraziya îkonayan, xelasiya îkonayan hatiye binav kirin. Ya bi rastî jî li ser tekiliya dîn û hunerê mînakek balkêj bû. Ew sed salên ku îkonoklazm dest pê kiriye, sed salên heşt û neha di dîroka felsefeya Hristiyaniyê de teqabûlê felsefeya patrîstîk dike. Belê. Jalî felsefî ve mirov çawa dikare vê tevgerê îkonoklazmê binirxîne. Belê, wek te got di serdema patrîstîk de ev tevger dest pê kiriye. Serdema patrîstîk di felsefeya Hristiyaniyê de serdema ewiliye û bandora Platon li vir derdikeve pêş. Felsefeya Platon metafîzîka Platon bi awayekê xurt di teolojiya Hristiyanê de hatiye bikaranîn. Li gor Platon eger bê bîra me eger nê bîra me jî em dikarin beşên me yên ser Platon guhdarî bikin.
Li gor Platon heyinên rastî îdeya ne û heyinên din teqlîdê îdeya ne û bê qîmetin. Mijara îkonoyan jî divê çarçovê de hatiye nirxandin. Yani heyîna rast Xwedê ye wek îdeya, îkona jî wek sûretên bê qîmet û teqlîd hatine dîtin. Yani sûret tücar bi îdayê re nabe yek. A bi qîmet, a girîng û a haqiqetê temsîl dike. Sûret îdayê sûretine ne îdayê. Belê. Murat me heya niha qala rewşa hunerê kir. Ez dixwazim hinek werim ser mijara zanîn û zanistê. Belê. Me hinek qala zanistê kir di serî de arast. Em zanin di serdema navîn de perwerdehî di destê kilîseyê de ye. Bi taybetî di serdema skolastik de dibistanê zanîngehên ev tên ava kirin. Di nav vê pergala perwerdeyê de zanîn û zanist jaliyê kilîsê ve çawa tê kontrol kirin. Bi qedexeyan û bi cezeyan hatiye kontrol kirin. Darê zorê. Belê. Yani zanînên ne li gor Xristiyaniyê rasterast hatine qedexe kirin. Xebatên zanistî yên ne li gor doktrînên dêra Katolîk bin rê li ber wan hatine girtin. Gelek zanist, zanyar û filozof ji ber van sedeman hatine ceza kirin, sürgün kirin û hatine kuştin. Wek mînak di demekî de mesela kimya beşa kimyayê bi temamî hatî qedexe kirin. Ji ber ku wek beşeke ji bo Xristiyaniyê talûke hatiye dîtin. An jî kesên ku bi zanistê re mijûl dibin wek çawa em bêjin wek şeytan û cadû hatine binav kirin, sêrbaz û hatine şewitandin. Lê di nav van qedexeyan de ji bo zanistê qedexeyên sala 1277 qedexeyên girîngin û qedexeyên mezinin jalî zanistî ve û jalî zanînê ve qedexeyên girîngin. Çine ev qedexeyên sala 1277 navê wê jî ecêb bi taybetî li ser kîjan mijarane? Belê rasterast wek qedexeyên sala 1277 derbas dibe. Di sed salên 12 û 13 de berhemên Aristoteles werdigerînin zimanê latînî. û piştî wergerên latînî berhemên Aristoteles li Ewropayê belav dibe. Felsefa Aristoteles li Ewropayê belav dibe, di felsefa Xristiyaniyê de jî bandora xwe zêde dike. û di felsefa Xristiyaniyê de bi vî awayî felsefa skolastik dest pê dike. Wergerên Aristoteles li zanîngehên Ewropayê jî belav dibin û wek berhemên sereke di dersan de tên xwendin. Ev wek hişyarbûneke entelektûel e. Bi taybetî li zanîngehên wek Parîsê ev rewş geşedaneke felsefî afrandiye. Li gor metafîzîka Aristoteles teolojiya Xristiyaniyê ji nû ve hatiye şîrove kirin û bi vê nêrîna rasyonel ji aliyê hinek filozofan ve li ser rasyonalîzmê ji dogmayên teolojîk cuda felsefeyeke nû hatiye ava kirin. Ev jî tabî bala kilîseyê dikişîne û kilîse bertek nîşan dide. Di heftê adara 1277 de bi emrê Papa Johnê 22 Pîskoposê Parîsê qedexeyên mezin datîne ser zanîngeha Parîsê. Dersên ku li zanîngeha Parîsê tên dayîn, berhemên tên xwendin jaliyê pîskopos ve tên qedexe kirin. Bi taybetî berhemên Aristoteles yên li ser kozmolojî û metafîzîkê û şîroveyên İbn Rüşd yên li ser van berheman tên qedexe kirin. Bi fermana Pîskoposê Parîsê li zanîngeha Parîsê 212 heb tezên akademîk hatine qedexe kirin û hatine tune kirin. Yani 212 tez hejmareke mezin e bi rastî jî bi qedexekirina vana ez bêm di dîroka felsefeyê de valahiyeke mezin çêbûye. Belê mixabin kêmasiyeke mezin e. Murat em tên dawiya bernameya xwe yani pirsê me ew qas bûn ser vê mijarê tu dibînî qehwa me jî diqede. Li ser felsefe, huner û zanista serdema navîn wek gotineke dawî dixwaze tiştekî bê jiyan em xatir ji guhdarê xwe bixwazin. Yani wek gotina dawî dixwazim viya bêjim di serdema navîn de felsefe ji bo zanist û hunerê wek zemîneke hevpar hatiye dîtin. Felsefe di çarçoveya zanîn û wateya Xwedê de hem ji bo zanistê bingehek ava kiriye hem jî nêrîna estetîk a hunerê
وەک سمبۆلە حقیقەتا خودێ بله. ئاوا کریە و ئەف تشتێن ئەم دەبێژن هەموو بەهێز و هەگەمۆنیایە دێرا کاتۆلیک هاتن ئاواکردن لۆما گاوا ئەم لە سەردەما ناوین دنێرن ئەم ڕاستی قەدەخەیان و سینۆران تێن قەدەخەیەن سەر فەلسفە و زانست و هونەرێ bi tevgerên wek îkonoklazmê huner hatine qedexekirin û tunekirin an bi qedexeyên wek sala 1277 xebatên zanistî û zanîngehan hatine qedexekirin û zanist û felsefe û huner li gor vana şikil girtine ji xwe kesên ku bi xebatên xwe bi fikrên xwe derketine dervê vê çerçoveyê em zanin ku çi hatine serê wan gava meqala filozofan kir berhemê wan hatine şewtandin hatine sürgün kirin gelekê şu di zindanê de berhem nivîsîne wek Boetius meqala vana kiribû rewşa serdema navîn wiha ye baş Murat spasiyat spas xweş sezgîn agahî baş bûn xweş bûn em karin davî li bernameya xwe bînin belê em xatir bixwazin guhdarên hêja heta bernameyekê din bimînin di nav xêr û xweşiyê de guhdarên hêja heya bernameyekê din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin bi xatirê we bi xatirê we Kahve ve felsefe.